Dayê merheba. Merheba ser çava. Xwedê xebeta hewe bide hûn ji ku tên wisa? Navê te ser serê me. Ser û çav neyşin. Navê te bi xêr? Sînem. Ser çavan dayika Sînem ne hûn ku tên wisa hespê dixwe mahînê dixwe siwar. Wala em ji bêrê tên. Bêra hewe li ku ye? Bêra me yê li Kanîmişkê. Kanîmişkê çend dûr e? Hûn her roj bi dewara diçin û tên? Her roj dewara çin tên. Erebe bo me naderêxin. Hûn çend bêrî ne? Em neh in. Em neh bêrî ne. Hûn neh bêrî jî herek dewara xwe sar dibe tê û diçe? Herê kurê min herek dewara xwe sar dibe. Bira pezê hewe çend e? Bira pezê me 1500 e. Xwedê bereketa xwe bêxtê. Ji te razî bîm. Ji te jî razî bîtin. Ez dixwazim çime cem dayikê dî jî hinekê ser çavan xwe baş binêre. Dawiyê de gotinê dixwe bêje ez paşê biçim lo. Çi gotinê te yê dawî hene? Gotinên me ne wala gotinên min çi nûne. Hema em vê vê heyatê heyata me ney xweş e. Xemla te tu ji dûr be we delal derakê tu we bi heybetî. Lê baş e tu ser çavên min hatî, ser serê min. Ser û çavê te her hebin ez spasiya te dikim. Deqiqekê ev dayikê gelo ecelê dike te bê me cem te. Înşallah ez bê tewe netarin. Ha tam ez bim. Ha ez hatim. Tu çanî dayê? Baş ez goyte me Xwedê ji te razî bî, ser çava bî, xêr silame. Xwedê ji te jî razî bî, spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Xiyal. Ser çavan dayika Xiyal hinekî tu jî behsa xwe bike, tu kengî were li vi gundî, kengî were tu bêrîvanî, tu li dewara siwar dibî. Bêje ev 23 sala ez bêrî ma. Ez hat vi gundi. Erê wala. Kengî were tu bi siwarî dikarî tê û bê û biçî? 20 sala zêde. Erê wala. Tu bistehî bo her cure dewarê? Ez gele bistehim. Yê teve heme hesp û mahîn in an hêstira kera jî hûn siwar dibin? Hêstira kera sax nabin. Ber çi? Ne na wala. Me dewarê to divên. Yê xweş, yê zexim, yê bilind. Hêstira kera na xwişkê. Na wala yê sileya na. Hûn şerm dikin hêstira û kera siwar bin? Laşê me ne bar sax nabin. Cihê jî têne bêrê an hûn heme wisa dayikê hinekê. Tên jinî tên hima em hem diçin bo bêrê. Baş e dayik çi dawiyê de çi gotinê te hene ji ber ku dayik hemû siwar ne dixwazim wa jî bi deme xeber da. Bê ser çavê xwişka xwe ser serê min xêr hat ser çav. Te her hebin em spasiya te dikin tu ser serê min biçî. Kaz bi me. A ez hatim. Day ez hatim. Day navê te Adîle bû? Nexêr navê min Zeyneb e. Ser çavan dayika Zeyneb tu çawan î? Hûn jî gelek bi xêr hatin me hûn baş bin bê bela bin. Zace şikir te na ya halê me Baş e yanî em çend pazê xwe didoşîn êvar têne nav mala eyalê xwe em pê razî ne zaza şikir baş e. Tu çend salî bêrîvan î? Ez eve ço 10-15 sal e jî bêrî me. Baş e be têkiliya hewe dawara çi ye? Hûn navar dewarê xwe dikin yan ne? Hûn xweyî dikin an hevalê tewe xweyî dikin mal xweyî tewe? Dê eyalê me xweyî dike. Ben girê den sihara bo me tîne em pê çine bêrê. Hema em xwe dahanê xwe sariyê ne. Erê wala. Be têkiliya hewe dawara çawa ye? Herek dawara xwe nas dikit an dawar jî xweyî xwe nas dikit? Nasên here jî xweyî xwe nyasî dem here jî kuyê xwe. Navê dawara te heye? Nexê. Nexê. Çawa hêla bê nav? Wala ma navê wa çi nîne. Ya te hesp e an mahîn e? Kalo ye. Kaloy kalo. Xwedê nav heye. Be nav heye. Rê dawara te pêş ketiye te ji ber wê kiriye kalo. Pîr bûye em jî kiriye kalo goy pîr bû çû. Eve çend sala dest te daye? Eve ço 10-15 sala dest me da bê bêrê dike. Di hêlî din hemî kes lê siwar bît an bo te tinê? Her kesekî kî lê siwar bî dirust e. Ji bilî kar û barê bêrîvaniyê hûn çi karê dî bi va dawara dikin? Ne, hema bêre ye. Ê baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Saxiya te hûn gelek xêr hatin ser çavên min bê bela bin Xwedê qusûriya hewe neke. Gelek. Te ji razî be ser û çavê te ser gula bin oxir be. Oxir be bo te jî. Gelek sa. Muhundan kanê ye? Aha tamam. Ez qet dilê hewe têlim. Merheba. Merheba ser çavan hûn baş in înşallah. Baş in gelek sax be em spasiya te dikin. Navê te bi xêr dayê. Navê min Edla ye. Ser çavan dayika Edla hinekê tu jî behsê xwe bike. Bêrîvaniya te çawa çîtin? Tu bi çi ve mijûlî? Xweş diçin. Em bêrî sihera rabin nav şolê xwe mala xwe derdikin çine bêra xwe. Em nîvra têne ve îşê xwe şîr spiyatê xwe xizmeta xwe pêk tînin. Ev e 27 sal e em bêrî ne. Be şolê bêrîvanî xweş e an şol û karê nava malê yê nava gund e? Şol ma şolê me yê me bi xwe ye hema em çi bikin jî bo me xweş e. Niha hûn hez bêrîvaniyê dikin dema hûn çine nav pazil hewe xweş tê ew dem an jî nava gund de dema ku hûn şolê mal dikin. Xwedê em hez bêra xwe dike. Bêra me hoye reza em rezaletê dibînin ema em ku bikin ne meaş e ne çi em jî ma gêrê xwe hewa xwe pazê xwe xwe dan dike eyalê xwe xwe dan dike. Rast e. Be hûn rojê çend dane pazil didoşin? Em danekê didoşin. Niha bûye danek an biharê heta payîzê? Em danekê didoşin, belê ve di sê sala beyn heme didan de yê berê zîrek bûn belê em vê kerê em zîrek nînin. Çawa zîrek nînin bera xwe de xemla hewe, xweşiya hewe. Bêra xwe de jîn mana malê. Eve eyalê çoyî her kesekê bo xwe çoyî êrenciyê çoyî, miletê çoyî. Mînîn me em tune em kalê mêrê xwe tunê li me. Erê wala. Zarokê te ne li vêrê ne niha? Zarokê min ê çoyî nexwandinê. Niha tu û hevalê xwe tunê li gund de mane? Belê em û hevalê xwe li mane gund. Be dema ku hûn darên danekê tenê pazit doşin ew dan têra pazit dikit paz aciz nabe bi danekê. Na. Na na sihara çît palînit bî şîvit bî têşit bît em tên doşin û vêga ve çerît heta êvar. Yanî dayik dibêje aciz dibin çawa aciz nabin. Erê. Belê wala we belê we kup ker manê îşê me ew e ma di dan bî têl be bêrê û êk dan jî bî têl be bêrê me eynî ye. Be hûn şîr û spiyatê xwe hûn çi lê dikin hûn bo malê tinê digirin an hûn difiroşin? Em tînin em tînin bi xwe de car difiroşin be ewa eyalê xwe dadin. Çiku meaş çinîne. Em tînin bi xwe be eyalê xwe dadin difiroşin dixwen den hima we ye. Pazê hewe bizin in yan mih in? Hinde bizin in hinde jî paz. Pazê spî bihereptir e. Baş e ez hewe gele negirim dawiyê de gotinê te hebin ez bigirim. Hûn gele bi xêr hatin ji wê re heta vêrî. Xêrindar bin em spasiya we. Gele bi xêr ser serê min ser çav. Ser û çavê te hewe her hebin bi xêr biçin.